Rizgariya mezin ji bo ku em peyama rizgariyê bipejirînin divê em delîlên dîrokî bi baldarî kolîn bikin ku piştgirî didin vê baweriyê ku Îsa Mesîh bi rastî Kurê Xwedê ye nefsanî ye. Nivîskarê nameya ji Îbraniyên re ji bo xwişikên xwe yên Cihû yên ku wê demê li serensarê cîhanê belav bûne pir xemgîn bû. Hejmara wan pir mezin bû. Ew nêzîkî 200 kinîştan bûn ku li serensarê cîhanê belav bûn. Gelek ji wan de di dema jîdayikbûna dêrê de di roja Pentîkostê de li Orşelîmê bûn. Lê ew beriya ku zanibin Îsa Mesîh kî ye meşiyan. Ji ber vê yekê nivîskarê Îbranî bersîv da ku pê ewl bibe ku wan fermanên Cesûsa Mesîh û peyama xilasiyê fêm kir û ji bo xatirê beşa duyemîn hejmar yek piştî ku ez li ser vê yekê dipeyivim ku Cesûsa ji milyaketên mezintir e ji ber ku ew Xwedayê nivîskirî ye. Ji ber vê yekê ji ber ku ew Kurê Xwedê ye, bedenî ye, divê em bêtir bala xwe bidin tiştên ku me bihîstine da ku em ji bîr nebin ji ber ku heq e peyva ku ji hêla milyaketan ve hatî gotin bi cih bû û her xeletî û neguhdariyê xeletek rast werdigire. Çawa dikare eger em rizgariya ewqas mezin paş guh bikin em ê xilas bibin? Û ev yek jî vê pirsê vedihewîne. Peyva ku ji aliyê milyaketan ve hatiye gotin û rast bûye û her xeletî û bêtaetî hatiye xeletkirin çi ye? Mebesta te li vir çi ye? Mebesta wî ragihandina Xwedê ya li ser çiyayê Şengalê bû. Em gotinên di Mûsa 20 18 de dibînin û hemû xelkê bi rûskê bi rûskê dengê boriyê û çiya ku dûmanê dikişîne dîtin û gava ku mirovan ew dît lêrizin û ji dûr ve rewestiyan û ew dem bû ya ku Xwedan şerîet û Stîfan eşkere kir. Di nav wan de endamên Kinîşta Orşelîmê şehîd bûn, çimkî wî li xwe mukir hat ku Îsa Mesîh e. Ev gotina wî ya dawî bû berî ku ezman biherikin. Yên ku şerîet bi rêz girtin, milyaket bûn û ew negirtin. Gava ku me li ser vê çiyayê dixwend, dema ku çixar bû û li darê wî birûske, birûske û dengê boriyê hat. Divê em zanibin ku ya ku tenê nihêrînek biçûk bû, ev eşkerekirina hêza Xwedê ye. Û ew ne tenê birûsk û birûskekê bû, lê meselaya ku bi rojan dom kir. Bi rastî Mûsa 40 rojan hilkişiya çiyê û xelkê li bin çiyê li agir dûman û birûşkê û paşê ji 10 ferman temaşa dikirin. Hatin eşkerekirin û ev tiştê ku nivîskarê Îbranî dibêje. Xala girîng a ku divê em tê bigihîjin ev e ku dema ku Xwedan dipeyive ew dixwaze bizane ku ew çi dipeyive bi dizî, bêdengan nepenî. Di derheqê tiştê ku li çiyayê Sînayê qewîmî de tê jûreyek nezelalî tune bû ji ber ku Xwedê piştrast dikir ku ew yê ku diaxive. Bi rastî heq e em peymana kevin bixwînin em ê bibînin ku Xwedan 10 ferman berî ku li ser tabletên meşrûiyetê binivîse li ser çavê hemû mirovan gotiye. Û gava em li ser ragihandina emrên li ser çiyayê Sînayê difikirin, em dibînin ku Mûsa ji çiyê nehatiye xwarê û gel got, Ez Xwedan dibînim û ev e ku wî got, lê ew ji peyama xwe hez dike ku bibe zelal. Ya ku nivîskarê Îbranî hewl dide ku alîkariya me bike ev e. Ew di Îbraniyê beşa duduwa de bi ayeta sê dest pê dike, dibêje ku Xwedan dest pê kir li ser vê yekê dipeyivî, paşê ji me re ji yên ku bihîstin piştrast kir. Û yên ku wetaya wê guherand ku beriya hatina Îsa Mesîh xilasiyekê tê de tune bû. Ji ber ku Brahîm xilas bû dema ku wî bawerî bi Xwedê anî, lê hatina Îsa di temamiya zeman de bû û bi saya wê girîng bû. Û Xudan Îsa gava ku dest bi xizmeta xwe kir, gava ku ew hat nav gel, got, Ez şivanê qenc im. Ez rê, rastî û jiyan im. Tu kes nayê ba bav ku ez. Lê nivîskarê Îbranî berdewam dike û dibêje, Xwedê bi wî re şahidiyê dike bi nîşan, ecîb, hêz û diyariyên Ruhê Pîroz li gorî daxwaza wî. Dema ku Îsa li ser rûyê erdê bû û çû Qenaya, Kefernahûm Endoreşelîmê, ew di nav mirovan de negeriya û jê re negot ez kurê Xwedê me û divê hûn baweriyê bi wî bînin û li gor vê yekê ez ji Xwedê hatim û min her tişt ji wî afirand. Her wiha ez bêriya Birahîm im. Wî ev tişt got. Û nivîskar Merîl Teney di pirtûka xwe ya Yohenna Mizgîniya Baweriyê de diyar dike ku çima Yohenna her eyat an kerametek ji heft ayetên ku diferiyan hilbijart da ku wan di mizgîniya xwe de tomar bike werin em bibînin. Yek veguherîna avê de nav şerabê de ku dixuye ku Xwedanê Kaliyetê û qeliyetê ya şeraba ku wan çêdikirin yek ji jelebên şeraba herî baş bû, çimkî Xudan her tişt bi destê Îsa Mesîh afirand. Sisê mirov li hewza mala çevnebariya xwe sax dike 12 ji ber vê yekê pêdiviya wî bi qenc nan û di masiyan jî tune bû, wî dikarîbû biafiranda ji tunebûnê ji ber ku ew afiranerê gerdûnê ye, lê ew rebê hejmarê bû ne tenê kalîlatê ye. 5 reveçûna li ser avê rebê xwezayê ji ber ku wî ew hemî afirand, saxkirina korên ji dayikbûyî, senwer û xwedanê çarenûsa mirovan û tengahiyên mirovan e. Rabûna Lazar ji nav miriyan serwerê mirinê ye, bi rastî jî serwerê mirina wî kesayetiya wî ba çimkî wî got vê perestegehê hilweşînin û di sê rojan de ava bikin û wî li ser perestegehê dipeyivî ji bedena xwe. Gava ku Îsa got rê, rastî û jiyan ez im, wî bi nîşan û kerametên ku ew dibêje tam mîna ya ku wî li Çiyayê Sînayê girtiye û her wiha wekî nivîskarê Îbraniyî got, gotinên wî ji aliyê kesên ku Îsa bihîstin jî piştrast kirin. Mebesta wî bi şandiyan e û em dikarin şandiyan de beşa du ayet 43 dixwînin û tirs ket dilê her janî û gelek keramet û nîşan bi destên şandiyan hatin kirin û ev e ku nivîskar ya Îbranî dibêje. Û çaxê Îsa xizmet dikir, îşaret bi pirtûkên pîroz dikir û ji Cihûwan re got, Li kitaban bigerin çimkî hûn difikirin ku jiyana we ya herheyî di wan de heye û yên ku ji min re şahidiyê dikin, ew in û hûn dikin. Naxwazin werin ba min, da ku hûn bibin Xwedêyê jiyanê. Yanî hûn bi gotinên pirtûkan bawer nakin û ev yek me digihîne pêxemberîtiyê. Ew di Peymana Kevin de bi sedan referansên rastiya hatine Îsa Mesîh vedihewîne. Li vir em heşt pêxembertiyê dimînin lê di nav sedan pêxemberan de yek jî hê jî dayikbûnê Mîka 5 2 2. Kombujiya Hêrodês, Yêremiya 31 15, Yuhennayê Îmatkar, Îşaya 3 40, Siwarkirina Kerê, Zekeriya 9 9, Zîv Zekeriya 11 12. Jîlan parçe bikin Zebûr 22 18, laşê wî bişkînin Zekeriya 10 12, dîsa jiyandin Zebûr 10 16. Ji 100 pêxemberan heşt pêxemberî bi tevahî hatin cih. Û îstatîstîk dibêjin îhtîmala ku yek kes her heşt pêxembertiyên ku berî zayîna Mesîh hatibûn ragihandin pêk bîne ev e: Yek bi hêza 10, yek di sed hezaran de. Bo nimûne eger em pêxemberiya. 300 zîv ya ku pêk hat ne 29 zîv, ne bîst heştan da ne jî deh, lê yan siyan bigirin. Ecîb e û nivîskarê Îbranî ji me dixwaze ku em delîlan binirxînin. Çîroka Încîlê, ma kî ye ku rastiyê dîrokî? Lê pirsa hezkirina û spandinê ev e ku çima gelek kes çîroka Încîlê red dikin beyî ku behsa rastiyên wê yên dîrokî û kehanetên ku hatine çi bikirin? Çîrok bi rastî li ser Xwedan Îsa Mesîh çi dibêje? Bersiva yekem a pirsê ev e ku ew ne li ser Îsa bihêzin. Ji ber vê yekê Îsa komîsyona mezin da me ku em herin ku ji mirovan re qala Îsa Mesîh bikin, lê gelo mamosteyên zanîngehe yên ku îdia dikin ku dîroknas in û xwedandikarên xwe hîn dikin ku ji bo rastiya Xrîstiyanetiyê an jî mizgîniyê delîl tune. Ji wan ev ji wan dê bi baweriyek hişk mezûn bibin ji ber ku Xrîstiyanetî ev derewîn e û ev ne rast e, ev îro di hin çandan de diqewime û ev yek pir xemgîn û li ber ronahiya hemî delîlên ku piştgirî didin Xrîstiyantiyê û ev e ku nivîskarê Îbranî bi vê yekê re eleqeder bûn. Ji ber vê sedemê li vir prensîpek jêrîn e ku ez carek din dubare dikim û bi bîr tînim. Ji bo ku em peyama rizgariyê piştrast bibin û rast bikin, divê em bi baldarî ji delîlên dîrokî yên ku baweriya ku Cesûsa Mesîh piştgirî dikin bigerin. Bi rastî ji kurê Xwedê ya nivîskirî ye.